Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rîya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh. Dîsa ji Qurana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Yûnus ayet 54. Ka dîsa em guhê xwe bidinê de bê Rabbê alemê çi ji me re dibêje, çi agahî û çi fermanan me dike, em baldar bin, guhdar bin, guşdar bin. Dibê welew heger enne muheqeq li kullî nefsin zalemet ji çiqa kesê ku zulm kirî re ê ku zulm kirî çiqa kesê ku zulm kirî neheqî kiriye yanî bi wek kafir bi kafirtiyê zulm kiribê jê re hebin ma fil ardî tiştê di erdê de Hemûyê wî bin. Le îftedet bîhî yê wî malî bikê fidya ji bo ku xwe ji ezabê roja qiyametê xilas bikê. Yanî ezabê roja qiyametê ezabekî wilo dijwar e ji kafira re. Ew şexsê ku zulm kiriye yanî bi we kafir, zulma herî mezin kafirtî ye. Wel kafirûne humuz zalîmûn. Inne şirke le zulmun azîm. Heçî kafir in zalim in. Şirk zulma herî mezin e. Ha ji va kesê ku zulm kirin re tiştê di erdê de hemû ê wî bin. Wê bike fidye. Wê bike fidayî ji bo ku xwe ji wî ezabê xilas bike. Lê belê nayê qebûlkirin. Ya ma tê malê Allah Teala tê bidê Allah Teala. Ji xwe mal malê Allah Teala ye. Ma ihtiyacî Allah Teala bi tişta heye. Ve eserrun nedameta. Û van kafira poşmaniya xwe ya li ser ku îman nanîne poşmaniya xwe bi dizî dibêjin. Lemma ra'ewul ezaba. Çi zemanê ku bi çav ezab ketin Wextê ku ev zalim, ev kafir bi çav ezab dikevin, poşmaniya xwe bi dizî diveşêrin. Ve eserrun nedamete lemma ra'ewul ezaba. Yanî van serok û mezina ê pêşîvanê milet ê ku berê însana ji riya Allah Teala zîvirandine. Ji xwe ew ê ji riya Allah Teala derketîne. Û êdî milet jî bi xwe re Ji riya Allah Teala derxistina, berê wan dane ser qanûn û nîzamê xwe. Êdî van serok û mezinê pêşîvanê milet, pêşkêşê milet, poşmaniya xwe ya çima me îman neanî, çima me neda pey Qur'ana Allah Teala, çima me ji xwe re qanûn û nîzam me çêkirin, me xwe kire îlah û Reb ser serê însana, vênakê diveşêrin, poşmaniya xwe diveşêrin, ji ber ku em miletê li pey wan, wan eybdar nekin. Me dixene bela xwe me nedin, me eybdar nekin, henekê xwe me nekin. Êdî Allah Teala bê wequdiya beynehum wê hukm di nav wa de werê kirin. Nav mexlûqa de bilqistî. Roja qiyametê bi edaletî wê hukm di nav wa de werê kirin. Wehum la yuzlemûne û van însana zulm li wan nayê kirin, tehde û neheqî li wan nayê kirin. Yanî ti kes Bê sûc û sebeb, bê guneh û kafirtî ezab nayê dîtin jê re. Bê kê çi heq kiriye wê Allah Teala wê bidî de. Bela xwe hê ew roj nehatiye ey kafirin û ey zalimin û niha tobe bikin, vegerin, îmanê bênin. Lê peyra Hûn ê poşmaniya xwe veşêrin jî hûn bê em ê tiştê dinyayê de hemû ê me bin em ê bidikine fidayî jî ji we nayê qebûlkirin. Ela hişyar bin, baldar bin, guşdar bin, dîqat bikin. Înne lîllahî muheqeq ji Allah Teala re ya ma fis semawatî wel erdî. Tiştê di asîmana de û tiştê di erdê de hemû yê Allah Teala ne. Tiştê erd û asîmana tev ê wî ne. Ma tê rabe îdî tiştê Allah Teala mulkê wî tê bidê wî deqene tu xwe ji ezab xilas bikî. Na. Ela dîsa hişyar bin. Inne we'dallahi heqqun muheqeq we'da Allah Teala we'da wî soza wî ye got ez ê we piştî mirinê sax bikim û ez ê cezayê zalim û kafira bidime we ev we'deke rast e. Heqqun Ela inne we'dallahi heqqun We'da Allah Teala rast e. Lê belê welakinne ekserehum zehfê mirova la ye'lemûn nizanin. Zehfê mirova nizanin. Ava careke dinê jî Allah Teala behsa zehfiya insana kir bi nezaniyê. Got zehfê insana nezan in. Naxwe em li pey zehfiyê neçin. Nebê wele zehfê insana di vê rê de ne. Êna xwe ew rê rêke qenc e. Ma got gelek însan di rêkê ve çûn mana wê nema ew rêya rast e. Rebê alemê dibê zehf însana ji rê derketîne. Zehf însana nezan in, zehf însana şikir nakin, zehf însana aqilê xwe naşixulînin, zehf însana zalim in, zehf însana kafir in. Yanî piranî her tim Allah Teala behsa we bi neqenciyê dike. Hindikayî Ê qenc in. Rebê alem bê we qelîlu min îbadiye şekûr. Ebdê min ê şikirdar kêm in. Bibe ji wa kêma. Ne bibe ji wa piraniyê ku ji rê derketîne. Nezan. Û huwa ew Allah Teala yuhyî sax dike we yumîtu dimrênê. Ew e ê ku sax dike û ew e ê ku dimrênê. We îleyh û bal wî ve turciûna û nê bal wî ve wene vegerandin roja qiyametê wî dê her kes wê cezayê emelê xwe Ew ê bibînê. Ya eyyuhennas, gelî mirovan, gelî însanan, qed caetkum, gelî mirova muheqeq ji we re hat, mew'îzetun mîn rabbîkum, ji cem Rabbê we we'zek ji we re hat, şîretek ji we re hat, yanî kîtabek Hatiya di wê kitêbê de bê çi ji we re baş e, hûn çi bikin hûn ê mukafatê bînin û hûn çi bikin hûn ê ezab bibînin hemû tê de ye. Ev Quran e, ev we'z û şîretek e, tiştê ji we re heger hûn pê emel bikin bê çi mukafat heye û hûn pê emel nekin jî çi ceza li ser we ye hemû tê de ye. Û we şîfa û ev Ji cem Rebbê we we'zek ji we re hatiye. We şîfaun û şîfa hat lîma fi sidûrî. Ev we'zeke ji cem Rebbê we û şîfayeka ji wê nexweşiya di dila de, di singa de. Yanî şîfaya vega nexweşiya dil çi ye? Yanî qelbê însanî nexweş dikeve, manewiyata wî nexweş dikeve bi çi? Bi kufrê û bi şirkê, bi van eqîdê pûçê batil. Nexweşiya mezin nexweşiya qelb e. Ku qelbê însanî bi kufrê û şirkê nexweş ketibê, vîrus ketibê de. Ê şîfaya wê nexweşiyê çi ye bi vê Quranê ye. Weke niha telefon wate ku vîrus dikeviyê de ew bîlgiseyar vîrus dikeviyê de wate ku antîvîrusê formatekê tavêjinê de mîjiyê wê sivik dibê, rehet dibê îdî ew telefon, ew bilgisayar dişixulê, ew cîhaz dişixulê. Qelbê însanî jî dema ku nexweşî, şirk, vîrûs ketiyê de, eqîdê batil û pûç, bîr û baweriyê batilê ji xeyrî îslamê ketinê de, şîfaya wê, formata wê, antîvîrûsa wê çi ye? Bi Qur'ana pîroz e. Haydî gelî însano, ji cem Rebbê we we'zek hatiye. Şîfakek hatiye ji wî tiştê dila re. We huden û ev Quran hîdayet e. Yanî rênîşanek e. Berî însana ji riya xelet, ji rêşaşîtiyê derdixê. Wa rehmetun lil mu'minîn û ji mu'mina re rehm e. Yê ku îmanê pê bênê ev Quran ji wan re rehm e. Naxwe yê ku îmanê newênê ev Quran jê re nabê rehm. Ha, îmanê pê bêne wê Allah Teala rehmê li te bike. Deyîdî we'za ku ji cem Allah Teala hatiye, şîfaya ku ji cem Allah Teala hatiye, hîdayeta û rehma ku ji cem Allah Teala hatiye, guhê xwe nadine wê. Yaw Rabbê me ê ku em çêkirina. Em çêkirina. Me bê waaz û şîret nehiştiye, me bê hîdayet me nehiştiye, me bê qilawuz me nehiştiye, me bê şîfa nehiştiye. Yanî receta me jî ji me re şiyandiye, qilawuza me jî ji me re şiyandiye. Em qîma xwe pê nayînin, em bê na wala filan serokî, bêvan serokî, filan dewletê, bêvan dewletê, filan kesî qanûnek çêkiriye, îdeolojiyek çêkiriye, sîstemek çêkiriye, laîqliq û demokrasî û komunîzm, sosyalîzm çêkiriye, ka em ê çin bi qanûnê wan êne nav xwe de kine anayasa, em ê xwe pê xilas bikin û çareser pirsgirêkê xwe re ji çareseriyê bînin û em ê dinyaya xwe bi edaletî bi xweşî derbas bikin. Na! Bê kê em çêkirina heqê qilawuzçêkirinê jî ji wî re ye. Heqê rehberî jî ji wî re ye. Weke yekî ku cîhazekê elektronîk çêkê, ew ji hemû kesî çêtir pê dizanê bi cîhaza xwe. Qilalma qilawuz ya ku ew kes, ew hosta çêkê, çêtir e ji yê Xelkê dinê ku ew cîhaz nas nekirine û nedîtine. Ma qey em înşallah teala xweşiktir em ê qanûn û nîzama deynin. Qul dibêje ya Muhammed bî fazlîllahî bi qenciya Allah Teala bi vê îkram û fazîlet û qenciya Allah Teala yanî bi vê Îslamê we bî rehmetîhî û bi rehma wî Yanî bi vê Qur'ana wî, ev Qur'ana Allah Teala rehmek e, qenciyek e. Ha febî zalîke bi vê fezl û bi vê rehma wî felyefrehû bila keyfxweş bibin ya Muhammed ji wan re bêje. Bila bi vê fezîleta Allah Teala, bi vê qenciya wî yanî bi vê dînê wî Îslamê û bi vê rehma wî yanî bi vê Qur'ana wî bila keyfxweş bibin. Huwa Ev Îslama wî û ev Qur'ana wî, ev rehma wî, ev fezîlet û îkram û camêriya wî xeyrun mimma yecme'ûn çêtir e ji wa tiştê ku ji xwe re kom dikin, lev dicivênin. Çêtir e ji wa tiştê dunyewî ku ji xwe re lev kom dikin. Ya tê kom bikê mal bidê hev, bidê hev, bidê hev, hê te negihaye hemîkî bixwê, û tê mirî. Tu nagihê tu bixwî. 20 sala sih salî mekteba dixwînin, dersxana dixwînin, unîversîta dixwînin, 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 dixwînin. Ji bo ku du qurûşê maaş bikeve destê wan de. Hên yan negihane wî maaşî bixwin te dît nexweşîkek hat, qezakek hat çûn. Yan bixwin jî bila 20 salî, sih salî, 40 salî wî maaşî bixwin. Taniya tanî wê nemirin. Belê. Êdî Allah Teala dibê ev Îslama min, ev Qur'ana min, ev rehma min çêtir e ji wî tiştê ku lev kom dikin. Elhamdülillah. Qul tu bêje ya Muhammed. Eraeytum ka ji min re bêjin. Ma wî tiştê ku enzelallahu lekum min rizqin. Ew tiştê ku Allah Teala ji we re şiyandiye ji rizqekî. Ya ew rizqê ku Allah Teala ji we re şiyandiye. Û fecealtum hûn digerênin minhu hinek ji wî rizqî heramen we helalen. Ew rizqê ku Allah Teala ji we re şiyandiye, hûn li cem xwe hinekî hineka heram dikin û hineka jî helal dikin. Yanî ya ku Allah Teala helal kiriye hûn heram dikin û ya ku Allah Teala helal kiriye hûn heram dikin û ya heram jî hûn helal dikin. Vêga Hinek qismê debaha hebûn, muşrikan li cem xwe digot ev ya heram e. Digot em vê goştê vê naxwin, em şîrê va naxwin, em barê xwe li va bar nakin. Yanî li xwe heram kiribûn. Û hineke ku êdî Allah Teala heram kiribûn, weke heywana mirarbûyî, heywana şikêrketî li xwe helal kiribûn. Û de şeytan hal û ji wan re xemlandibû. Ya digot heywana ku hûn ji mislimanan re digotin, digot heywana ku hûn bigurênin, hûn bi destê xwe bigurênin, çima bila helal bê û çima ya ku Allah Teala gurandiye çima bila ne ew helal bê. Ya ku Allah Teala kuştiye, çima hûn hûn wê naxwin? Ê ev heywana mirî digot Allah Teala wê mirandiye, wê kuştiye. Ê naxwe digot em ê wê xwin. Digot Allah Teala wê gurandiye. Ê digot ava got we we bi destê xwe gurand bê, digot em wê naxwin, em ê ya got Allah Teala gurandiye. Mêze mêze şeytan çilo ji wan re xemiland. Ji wan re dixemilênê. Ê Allah Teala gotiye ya got ji ber xwe bimrê. Tabi hemû tiştê dunyayê bi destê Allah Teala ne. Yani tiştekî bê zina Allah Teala nîne kî. Ya go ji ber xwe ve bimrê goştê wê li we heram dikim yasax dikim. Û ya go win bigurênin bi navê Allah Teala qirka wê, stwê wê, boriyê wê ne hûn qut bikin navê Allah li ser bêjin xwîn jê biherikê wê bixwin ew ji we re helal û paqij û temîz e. Êdî ji vî rizqê ku Allah Teala daye hinek heram dikin û hinek helal dikin. Êdî Allah Teala goya Muhammed ji we re bêje Qul Allahu ezîne lekum Ma qey Allah Teala izn û destûra vî tiştî ji we re daye? Ê? Em alallahi tefterûn win îftîra û bêbextiya li Allah Teala dikin. Demê zine Allah Teala ji wa kafirê hingî re got win tişna ku Allah Teala helal kiriye win li xwe heram dikin û tişna ku Allah Teala heram kiriye win helal dikin. Got ev İzn û destûra Allah Teala pê nîna û win îftîra bêbextiya li Allah Teala dikin. Ê dekayî dem vegerine ser vê roja xwe. Ev sed sal e. Evan dewleta, va partiya, va orgutê siyasî ê laîk, demokrat, komûnîst, sosyalîst di van parlamento meclisê xwe de hemû heramiyê Allah Teala li xwe û li millet helal nakin, serbest nakin. Belê. İzn û destûra Allah Teala vî tiştî heye. Ey partî nû, ey vanê ku hûn alîgirî û piştgiriya va partiya dikin. İzn û destûra Allah Teala pê heye ku van yasaq û heramiyê Allah Teala wekîlê we, partiyê we, dewletê we li we serbest dikin. Yasaqê Allah Teala bi yek canê serbest. Û serbestê Allah Teala jî helalê wî jî yasax. Mînak em ê çend mînaka bênin. Allah Teala zina yasax kiriye, heram kiriye. Ewan serbest kiriye. Allah Teala îçkî yasax kiriye, qumar yasax kiriye gotiye pîs e ji sinetê şeytan e. Xwe nêzîkî zinayê nekin pîs e, rêk e, pîs e, qirêj e. Evan partiyê we layîq demokrat îçkî, zina, qumar serbest dikin. Faîz Allah Teala yasax kiriye, haram kiriye. Divê Allah wê Resûlê wî bi we re herbê îlan bike. Di va dewlet û partiyê we de hemû serbest e. Rûtbûn û tazîbûn, tevlîheviya zilam û pîreka nav hev de yasax a. Allah Teala yasax û haram kiriye, qedexe kiriye û hûn serbest dikin. Pîsîtiya ku ewil qewmê Lût derxistî, Qûnekîtî, zilam û zilam ku pevre pîsîtiyê dikin, Allah Teala ev yasax kiriye, qanûnê we, partiyê we hemû vêya çi dikin? Serbest dikin. Dostaniya bi kafira re, kafira bikine serok û mezinê xwe, yehûdî û filah bikine serok û mezinê xwe, Allah Teala yasax kiriye, qanûnê we serbest dikin, divê bikevine binê NATOyê, Avrupa Birliği û qanûnê kafira bîne nav xwe. Wiha renga. Allah Teala tiştên serbest kirine yasax dike. Mîsal, kurikekî, keçikekî ku balix bûn, 15 salî de balix bê, heskê 16 salî de balix bibê û tamê wan li zewacê çêbû dibê karin bizewicin ji xwe re. Helal e, serbest e. Piştî ku tamê wan çêbû, xwe ji zewacê re hazir dîtin, keça 15 salî jî bê, kurê 15, 16 salî jî bê, got bê em ê bizewicin, bila bizewicin. Qanûnê we dibêna wela yasak e. Ya wela Teala serbest kiriye, teşwîq dike, hûn dibêna wela yasak. Lê eynî keça 15 salî, kurkê 15 salî di ortaokulê de, di lîseyê de bibine sevgiliyê hev û zinayê pev re bikin û heta gelek keçikê ortaokulê em ê di herot xebelera de bîzin ku va bi hemle bûne ji sevgiliyê xwe. Zinayê bikin serbest e û bizewicin yasak e. Ê dewre vî îşî safî ke. Zilamek ji binî nezewicê, pîrekek ji binî nezewicê. Pev re rabû rûnin, serbest e. Lê ku zinayê bikin, zinayê bikin serbest e lê ku bizewicin yasak e. Zilamek ji xeynî jina xwe bi sed pîrekê dî re rabê û rûnê serbest e, lê ku du jina, sê jina, çar jina bênê yasak e. Ya hûn yasaqê Allah Teala serbest kin, serbestê Allah Teala yasak dikin. Kanî izn û destûr? İzn û destûra Allah Teala vî tiştî heye, hûn îftîra û bêbextiya li Allah Teala dikin. Ma ji vî zalimtir kî heye? Gelo îdî vanê go îftîra û bêbextiya li Allah Teala dikin. Gelo îdî hêviya wa zanna wa çi ye? Wa ma zannu lezîne yefterûne alallahil keziba. Gelo çi ye? Zanna vayê go îftîra û bêbextiya li Allah Teala vir û dara walê dikin. Yanî gelo hêviya wa, zanna wa bi Allah Teala çi ya? Yewmel qiyametî roja qiyametê. Yanî ew zan dikin dibê wê ezab ji me re newê. Yanî em ê newne ezab da. Ey kafirno. Ey vanê bêbext gon îftîra û bêbextiya li Allah Teala dikin. Yanî yasaqê Allah hûn serbest dikin, serbestê Allah Teala hûn yasaq dikin. Yanî hûn çi zanê, çi hêviyê ji Allah Teala dikin roja qiyametê. Yanî hûn dibê em ê newne ezab dan. Na. Newlo ye. Vê zannê ji xwe re nekin. Inna Allaha muheqeq Allah Teala lezû fazlin alen-nasi. Allah Teala qenciyê li însana dike. Yanî veya ku muhletê didê wa zû bi zû ezab nadê wan û hê jî tevlî vê qa kafirtî û zalimtiyê Allah Teala li vê dinyayê nîmetê xwe, qenciyê xwe li wa dike. Ev jî ji qencî û kerema Allah Teala ya. Lê welakinne ekseruhum zehfê van însana La yeşkurûne şikrê Allah Teala nakin yanî îmanê pê nayênin. Mesela dîsa Allah Teala got zehfê însana ayeta beriya niha got nizanin û di vê ayetê de jî got zehfê însana şikir nakin. Mesela piraniya însana şikir nakin, nankor in, kafir in, ji rê derketîne. Allah Teala vê muhletê dê wa, va nîmetan wa dike. Hê jî şikir nakin, nabe ya û kamê îmanê bê namê tobe bikin. Û dîsa ya Muhammed Wa ma tekûnu fî şe'nin Tu nakevê ti îş û karî de yanî tu çi hal û rewşê de bê. Wa ma tetlû minhu min Qur'anin û çi Qur'ana ku tu bixwênê. Wa la te'melûne min emelin û çi emel û karê ku hûn bikin. Ya Muhammed tu di çi hal û rewşê de bê. Û çi Qur'ana ku nazilî ser te bo tu wê Qur'anê bixwênê û hûn çi emelî bikin îlla kunna aleykum şuhûden em şahidê ser we ne em we dibînin. Yanî heya me ji kirinê we heye. Em ê mukafata we em ê bidine we. Iz tufîzûne fîhî dema ku hûn digirin Fîhî, di vî emelî de, dema ku hûn vî emelî hûn dikin, Allah Teala şahidê we ye. Û we ma ye'zûbû û winda nabe an Rabbîke ji Rabbê te winda nabe min misqalî zerretin, misqalê zerre jî Ji Allah Teala winda nabe. Fil arzî di erdê de wela fis semayî ne li erdê ne li asîmana misqalê zer ji Allah Teala winda nabe. Wela esxere min zalîke û ji misqalê zer piçûktir jî ji misqalê zer piçûktir jî ji ber Allah Teala winda nabe. Wela ekbere û jê mestir jî. Îlla fî kîtabin mubîn hemû di kîtabeka mubîn Eşkere de na. Yanî di Lewhul Mehfûzê de na. Meda Allah Teala li vê de got zerre. Zerre yanî madda herî piçûk yanî atom. Zerre. Madda herî piçûk. Ji wê zerrê re got îdî ji zerrê jî piçûktir. Ya li vê derê îşaret dike Allahu alem got zerre yanî ew atom tê parçekirin. Yanî ew zerre herî piçûk jî, atom jî tê qetkirin ji atomê piçûktir jî heye. Heta niha kesî nizanîbû ku zerre tê parçekirin jê piçûktir heye. Hê nû va sala va salê dawiyê keşif kirin, dîtin ku vaye atom jî zerre jî tê parçekirin. Quranê ev hikmeta wê ya ku dibê zerre ji Allah Teala winda nabe û ji zerrê jî biçûktir. Îlla û jê mestir jî at kîtabeka mubîn de ne eşkere ne di Lewhul Mehfûzê de tiştek ji ber Allah Teala winda nabe. Belê gelê temaşevana dersa me li vê dirêjî bi dawî bû. Min di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru de'wana enelhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, Hemd û pesn her ji wî Allahê Rabbin Rabbê alemê ye.